Belê temaşevanê hêja bo rawestandin li ser roja rojnamevanî ya cîhanî anha ji bajarê Elmanya ji Hamburgê parêzer Hisên Çelebî rêvebirê navenda azadkirina rojnamevanan li gel me ye birêz Hisên tu bi xêra TV Bultenê. Di destpêkê de dixwazim ji te nas bikim derbarî karê we li ser belgekirina binpêkirina rojnamevaniyê hûn çawa karê xwe dikin xebata we çawa dibe? Bi rastî karê me em em mebend dikin rojnamevan a rojnamevanên Sûriyê ji 2012 de hatî damezrandin. Navenda me ji ji gelek rojnamevanan pêk tê. Karê me em çi kiryarên dijî rojnamevana tê kirin li Sûrî be, rojnamevanê Sûrî li dervî welat be, em hema didin hev, em dişopînin heya ku em bigên tiştê rast di meselê de û em her meh em raporekî di va kiryara de derdixînin. Lê ez dixwazim bêjim ku Sûrî bi rastî wek we kerem kir di rapora xwe de, Karesatek însanî dibîne, her pêkhatî yanî îşkence jê dîtî, kes jê nefiltî heyana û ji nav waye jî rojnamevan wek we got heyana 282 rojnamevan jiyana xwe ji dest dane ji ber ku dixwazin rastiyê pêş dinyayê bikin. Belê birêz Hisên li vê derê dixwazim ji te nas bikim gelo tu têkilî li we Bi rojnamevanên hundir re de hene wek welatekî wek Sûriye û li hember vê yekê jî ti têkilîn we bi netewên yekbûyî, bi rêxistinên pispor di vî warî de hene da ku rojnamevan were parastin. Bêguman têkiliyê me bi pir rojnamevan û êg di karê mîdya jî kar dikin. Bi rastî ne heme êg me ew dokument kirine, heme nin rojnamevan in. Pir ji wana ev kesê ku karê Rejîma Sûrî ya ew grûpê çete dijî rojnamevaniyê dikin, dijî pêşketinê li Sûrî çêbûn, dijî rejîmê em em yan tiştekî tê serê wan hema em dokument dikin ji bo wilo yanî em karin bêjin rojane karê me ev e em di hundir re din distînin. Li aliyê dijî li derve jî karê me rast serrast dibe di riya têkiliyê me bi rêxistinê navnetewî re wek Murasîlûn Bila Hidûd, wek xeynî wêna tim û daîm em bi wan distîn, raporê xwe em ji wan distîn, alîkariya em ji wan distîn di karê dokumentî de. Birêz Hisên ez dixwazim pirsa xwe yê dawî cenabê we bikim gelo derbarî ew rojnamevanên hane girtî ên ha di bin zîndanê de ne gelo ti hewledan ji aliyê we ve hene ku win hewl bikin da ku werine serbest berdan? Rastî em bi xwe ti têkiliyê me bi rejîma Sûrî re tune wek ku cenabê we zane. Ji bo wilo banga me tim û daîm ji kesê êk di hundirê Sûrî di kar dike grûp bin êk xwe dûrî rejîma Sûrî dibînin êk xwe nabîn wek rejîma Sûrî. Bankê me tim ji wana re got atmosferekê ji rojnamevanan re li Sûrî hezir bikin ku rojnamevan karibin karê xwe bi azadî û bi yanî bi serbixwe pêk bînin. Wek cenabê we zane di roja rojnamevaniyê de tê gotin ku gavak atmosferek azad û serbixwe tune be rojnamevan nikarin tê di kar bikin. Lê em berê xwe didin deverê cîhanî, em berê xwe didin rêxistinê mafê mirova, bankê me tim ji wana re ne. Em dixwazin ew bi xwe, em ji wan dibêjin ku ew bi xwe yanî zextekê li rejîma Sûrî bikin ku çarenûsa va kesa bidin xuyakirin wa serbest berdin. Serbestberdiyê ji rojnamevanan re dixwazim û gelek serkeftina ji karê we re dixwazim. Ji Almanyê ji bajarê Hamburgê birêz Hisên Çelebî rêvebirê Navenda Sûriyê ya Azadkirina Rojnamevanan gelek spas.